مەراسیمی واژووکردنی یادداشتنامەی لێگەیشتن لە نێوان یەکێتی ژوورەکانی بازرگانی پیشەسازی هەرێما کوردستانê û ئەمریکا کار لەسەر پێشخستنا پەیوەندیên bazirganî di navbera hev de dikin. Ji bo vê mebestê jî şandeke bazirganiyê ji 5 kesên Amerîkî li Hewlêrê ne û bîrnameyeke hevtêgihiştinê li gel Odeya Bazirganiyê ya Herêma Kurdistanê îmze kir. Li ser wê bingehê ji niha û pêve kompaniyên Amerîkayê projeyên weberanînê bêhtir li Herêma Kurdistanê cîbicî dikin. Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî ragihand ku kompaniyên Amerîkî dikarin di gelek waran de li Herêma Kurdistanê kar bikin û hêsankarî ji bo wan têkirin. لە زۆر بوار ئاوەدانکردنەوە ژێرخان و پەرەپێدانی کەرتەکانی خزمەتگوزاری تەکنۆلۆجیا پەیوەندی و گەیاندن بانکداری تەندروستی پەروەردە پێشەسازی کشتوکاڵ و گەشتیاریدا وە بەرهێنان لە هەرێمی کوردستان بکەن. پێشتر کۆمپانیانی ئەمریکەکان لە بواری وزەدا و لە چەند بوارێکی بازرگانی و بەرهێناندا لێرە کاریان کردووە. زۆر سپاسیان دەکەین کە لە دۆخی سەختی ڕابردوو ئێمەیان جێنەهێشت. لەم قۆناغا و لە داهاتووشدا بەشداری و هاوبەشی زیاتر و کاراتری کۆمپانیا و سەرمایە و بەرهێنانی ئەمریکا دەبێتە هۆی پتەوکردنی پەیوەندی گەلی ئەمریکا و گەلانی ئەم ناوچەیە. هەرێمی کوردستان زەمینەیەکی لەبار و بەرهێنان و سەرمایە گوزاری هەیە. Di dema 10 salên borî de tibaba weberanîna kompaniyên Amerîkî li Herêma Kurdistanê nêzîkî 105 milyon dolarî bû ku dike 0.25 ji sedî ji tevaya weberanînan li Herêma Kurdistanê. Alîkarê cîgirê Wezîrê Derveyê Amerîkayê dibêje niha abûriya Herêma Kurdistanê vejiya ye û Washington dikare bêhtir di wê vejînê de alîkar be. Binarîna min eşkere ye ku kompaniyayên Amerîkî bila bi nîşaneke niştimanî bêjim baştirîn karîna wan heye ji bo ku alîkariya Herêma Kurdistanê bikin û abûriya wê vejînin gotkerta petrol, elektrîk, telecommunication, toran, rêveberiya avê her wiha tenduristî de pêktî. Abûriya hikûmeta Herêma Kurdistanê û peywendiyên wê li gel Bexdayê li gor berê baştirin mûçetên dan gobûye sedema vejîna abûrî û aramiyê. Piştrastiyê jî dide gobeşê abûrî di geşepêdanê de ye. Bazirganên Amerîka û Herêma Kurdistanê di demekê de bîrnameya hevtêgihiştinê îmze dikin ku di dema çend mehên borî de rewşa darayî ya Herêma Kurdistanê baş bû û gelek kompanî û weberhênerên biyanî jî dixwazin projeyên xwe bînin Herêma Kurdistanê.